Ev hozan min li roja 13 meha sê sala 2013 vehandiye. Pêşkêş e bo tevaya welatperêzên Kurdistanê. Bes e, bes e, bes Yasînka bo min bixwîne, bes wê xweliyê û gemarê hêr vebîne, bes wê jehrê di nav gelê min de bireşîne, bes e, bes e hizrên hiş û neyar bes e. Bes e, bes e ya tu dikey û dibêjî ne ayîne. Xapandine û paşxistine. Ayîn ne dijminkarî ye, her wiha ne kerbûkîn e. Ne palvedana xelkî ye ku xwe bikine bombe û agir di nav jin û zarokan de xwe peqînin. Bes e, bes e. Gelê Kurd yekemîn gel e li berahîka her xelkê din Xwedê dilovan nas kiriye Xudan pêxember e, Xudan pêxember e. Bes e, bes e. Bes her tiştî li gor keyfa xwe li ser daxwaza biyaniyan li ber gelê min helal û qedexe bike. Bes e, bes e. Ya tu dikey dijminkariya Xwedê ye, dijminiya zanist û pêşkeftinê ye. Ev karê tu dikey ser encamê meşkê nexweş û leşekî rizî ye. Bes e, bes e. Bes e, dîroka babkal kam duristahî ji gelê min re bixwîne, bi duristahî binvêsîne. Dîroka babkalkan ne ew e ewa tu ev roj welatê min re dixwîne. Li bîra xwe bîne xapandina çendan caran, derxe li ber çavan de bîne, li ber çavan de bîne. Bes e, bes e, bes e. Bes hizirên ji nav birina sirûda ey reqîb. Newroz û ev kulturê min, nêrgiz û vîna xaka min, xwîna gorîkerên welatê min di nav meşkê Kurdistaniyan de belav bike û biçîne. Bes e, bes e. Bes bi sîxuriyê li ser xwîna gel û welatê min dolar û zeviyan bicemîne. Bes e, bes e. Bes Yasînka bo gelê min darêje û bixwîne. Bes e, bes e. Ev xaka zor ciwan, sirûştekî deşt û zozan, têk de zêr û zîv û mercan. Te divêt bimînî di bê rûmet û bê çûşiyan. Bes e, bes e. Ev miletê dêrîn te yê bêzar kirî. Hêza hizirên gemara duberekiyê di nav gelê min de dijwar kirî. Mirovê Kurd deronê wî perçiqandî û lawaz kirî. Dûrî îş û karên jiyanê te yên kirî. Dê fermo. Dê fermo were bîne wan cokên hingvînî horiyên behişta endêşe ya bêkêşe. Bes e, bes e, bes Yasînka bo min bixwîne, bes Yasînka bo min bixwîne. Ev xudanên kelhên zêrîn, xudanên dîroka dêrîn, xudanên çiyayên befrîn, tepwîşê weyî gelê min tê gihandiye tif dikine dîroka bab û kalên xwe, dibêjine wana kafir, dibêjine wana kafir. Ew babkalkên em parastîn. Ji hêrîşên wan dirindên xwînrêj. Bes e, bes e. Bes e, bes e. Te xelkê me bi wî awayî perwerde kiriye. Ji gilêşê dozexê re xwe diçemînin, ji wan re dibêjin mu'min. Bes e, bes e. Bes Yasînka bo gelê min vejîne û bixwîne. Bes, bes darê diktatoriyê, darê zordestiyê li ser serê welatê min zal û stûrke. Bes e, bes e. Ew xaka têrtoz û gemar te li ber çavên gelê me pîroz, xweş û tubarek kirî. Ew xaka Xwedê dilovan siroştê wê bê rewş kirî. Mirov ber vetanî kirî, te di serê xelkê de çandî ku divêt jê re mirî. Bes e, bes e, bes Yasînka bo min bixwîne. Fermo were. Fermo were dîroka Kurd baş bixwîne. Dê bo te baş aşkera bît ka em kî ne. Lewra jî ez dibêjme te bizivire û bes xwe û xelkê Kurdistanê bixapîne, dîroka me zêrîne û têk de evîne. Dîroka me zêrîne û têk de evîne, ne poşîne, ne ebayê reşê bê rewş û xemgîne. Fermo fermo dîroka Kurd baş bixwîne baş bixwîne.